Eskê wînin bîrê te me di Samuîl de çi nubûe hat, eva ser kê deyn dike? Ser Suleyman deyn dike. Ino Mesîh kê ji suleletê Dawûd were. Dawûd, Suleyman, Mesîh kê suleletê kê were? Suleletê Suleyman were lo wî Dawûd. Wextê em derin Sifir Exbar Eyam el Ewwel, Xwedê tînê bîrê me. Dibêje kinîsê kurdî ji bîr mekin, we di Samuîl de çi xwend. Okey? Di Exbar Eyam de ekîd ê yekê, ê sahê de û heftê. Xelk, xelkê Yehûdî Samuîl zanî, Milûk zanî, Exbar Eyam el Ewwel zanî. Ji ber wê wextê Mesîh dîtin, gotin çi got ya ibne Dawûd. Li enî melek mew'ûd heye vê padşakê were û vê padşa namire heta heta ekê bimîne, îlel ebed ekê bimîne. Ji ber wê xelkê zanî yanê çi mane sîxa ibnî Dawûd e. Û tu Mesîh sekî. Mesîh ji suleletê pêxember Dawûd e. Ji ber wê ibne Dawûd. Mesîh dibêjin tê bîrê we ser kesekî hatiyo zmîşkirin. Padşak hebî, padşak mew'ûd e. Eke werê xelkê xelas bike û vê şexs namirê û hevokê sûret bê ser melek ê heqîqî, ê dûxre û ekê şe'bê Îsraîl hukm bike tê bîrê we, tê bîrê we. Bes keteba Firîsîn xwendibîn bes fehm nekiribîn. Ne bes keteba Firîsîn. Eşxasên ji mujtema'î me ji xwe re pê kenîn, gotin çi? Gotin hele gulê gulê di Kitêb Muqedes de yozmîşkirî ye filan pêxemberokê pê Mesîh were. Bes li enî qusîr av ke te nexwend di Samuîl de yozmîşkirî ye gerek ji aîlê Dawûd bê. Çû ereb bê û ji aîlê Dawûd bê. Dawûd ereb bê? Ji ber wê pir muhim e tu sûretê mezin tu bibînî. Tu ne sûretê çûçik bibînî. Ji Îbrahîm do, ji Mûsa do, ji Nûh do nirîn heye, nubûe heye, Mesîh kê were. Û ji ku derê? Min wesatî ixwetî ke, ji eşîrê te ye, ji sûleletê te ye Dawûd. Ji ber wê kitikê zanibê Melek el Mew'ûd kî ye? Heseke sûlelê gindi fehs ke nov kî nevno? Vê novno ereb in, tirkman in, kirmanc in kî ne? Va novno ji ku derê hatine? Ez dixwazim ez te re bibim tu ser vê ayet tu pir bifikirê. Leanî vê ayet kuk mesxeriya nake. Şorê Xwedê doxrî ye, şorê Xwedê heq e. Di sifir ru'ya dew sê de, êxir sifir ji Kitaba Muqedes, ecele meke, mebê, mebê çi eleqeyê ru'ya bi sifir exbar re, biskin. Di ru'ya dew sisê de, ayet heyşt, dibêje rojek ê were, feyescid lehu cemî'e sakinîne alel ard ellezîne leyset esmauhum mektûbe minzu te'sîsil alem fî sifril heyat el xarûf ellezî zubiha men lehu uzunan lisema felyesma. Dibêje rojek were, wextê Mesîh were, pir ko binane, pir ko binane kê secde kin ji kê re? Ji Îblîs re. Kîjan wan eşxasnê êkê ji Îblîs re secde kin? Ellezîne esmauhum leyset Mektûba fî sifril heyat. Îro dixwazim ez ji te pirs bikim. Tu miteekid e novê te di sifril heyat de yozmîşkiriye lê no? Di xîlalê çi ro novê me tê yozmîşkirin di sifril heyat de? Di xîlalê el xerûf el mezbûh de. Di xîlalê qurban ê Xwedê şand ser selîb ew jî Yesû el Mesîh. Ji sifri tekwîn de heta exbar el eyam el ewel de nibûe nirîn heye ser Mesîh. Îro ez dixwazim ez te re bêjim heger gi te hîn vê padşa te qebûl nekiriye tu li nîvê çi ye? Di xelas nobê novê te yozmîş notê yozmîşkirin di sifril heyat de Illa wextê tu îman kê bi Yesû el-Mesîh. Xêr e? Lanî heger çiqas pêxember hatin ser vê erdê, giya serî xwe dîna. Yek hebî, seyusbit memleketuhu îlel ebed. Tu dixwazê tu xelas bê, tu dixwazê tu vehesê, tu dixwazê Xwedê bi bavkî te bê, tu dixwazê tu bi şe'bê Xwedê bê. Bi Yesû el-Mesîh îman ke. Deqê tu îman kê, navê te yê were secdandin di sifr heyat. Heta lew te bi Yesû el-Mesîh îman nekiriye û te karê rind dike û nizam çi û nizam çi nizam çi. Îmanê te bi xwînê Yesû el-Mesîh ser selîb tune ye? Ez nikarim te bim navê te yozmîşkiriya di sifril heyat. Dibêje her însanek di sifril ru'ya dew sê de ayet heyşt dibêje her însanek navî gendiya ne yozmîşkiriya di sifril heyat de ekî ji îblîs re secde kir.